Dema hoş temaşavanın heja. Bi beşeken uya ajanda û bi agahiyên çand û hunerê yê heftê em li pêşberî we ne. Berî em dest pê bikin wekî her gavê pêşî sernûçeyên me. Qedexeyên li dijî çand û hunera Kurd û helwestên hunermendên Kurd. Projeya nû ya Komeleya Çand û Hunera Jinan Kasedê. Du filmên Kurd ên ku li du festîvalan xelat girtine. Kurtefilmê Afaroz ê Yılmaz Özdil û Kurtefilmê Navnîşan ê Aram Dildar. Du filmên Kurd ên nû derketine. Kurtefilmê Batirsok ê Fırat Erez û yekemîn filmê metrajdirêj ê Hasan Demirtaş veqetin. Pirtûka li ser bîranîna şehîdên Geliyê Tiyarê û pirtûka li ser dengbêja Urmiyeyê İran Xanimê. Klîba Koma Amara ya li ser du şehîdên bi navê Delîl Cûdî. Ajanda di şopa çand û hunerê de.